Ez ê ji we re behsa amarên operasyona Kampa Hol bikim. Hûn dizanin ev çend roj bûn wê operasyona mezin di nava Kampa Hol de dest pê kiribû. Kî beşdarî wê operasyonê bû? Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, YPG, YPJ û Hevpeymaniya Navdewletî jî alîkariya wan operasyonan kiribû. Hêzên Asayîşa Rêveberiya Xweser amarên operasyona wan û HSD û Rêveberiya Xweser û Hevpeymaniya Navdewletî di nava kampa Holê de li dijî grûpên şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê belav kirin. Em jî ji we re wan amaran tînin ser ekranê. Li gorî asayîşê di operasyonê de 20 du sed û ne 20 226 kes ji şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê hatine girtin. Wan kesan sûc kiribûn, yanî di nava kampa Holê de bi sûcên cuda cuda rabûbûn, sûc pêk anîbûn. Ji wan kesên ku hatine girtin jî 20 û yan jî 36 kes jin in. Binêrin, jinên DAIŞ'î ne li wê derê aktîf in, çalak in. Xelkê digirin, îşkence dikin, mehkeme dikin, dikujin. Ji wan çekdarên sûcdar 20 36 jin hebûne, ew jî di nava wê operasyonê de hatine girtin. Her wiha du endamên asayîşê di operasyonan de canê xwe ji dest dane. Du jinên Êzîdî ku ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibûne revandin, xelkên Şengalê ne, ew jî hatine rizgarkirin. Me behsa wan her du jinan kir, me axaftinên wan anîn ser ekranên Rûdawê. Wan nikaribûn xwe bigihînin hêzên asayîşê, ji ber wê yekê nikaribûn bireviyana. Di wan operasyonan de şervanên YPJ'ê ew her du jinên Êzidî ji destê DAIŞ'ê rizgar kirin. Çar jinên ku ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibûne girtin û dest û lingên wan hatibûne girêdan, ew jî di van her di van operasyonan de hatine rizgarkirin. Her wiha di operasyonê de dest danîn ser gelek çek û teqemeniyên ku di kampa Holê de li cem DAIŞ'ê hebûn. Çi ne ewana? Meselen sê perçeyên AK 47 navên çekan in, çek yanî sîlehên ku di destê DAIŞ'ê de bûn. RPG'yek ketiye destê hêzên asayîşê, her wiha du damançe ne. 25 bombeyên destan in di kampê de hebûne. 338 fîşekên bi cureyên AK 47 û 10 cercurên dîsa AK 47 di wan operasyonan de dest danîne ser hêzên asayîşê û HSD. Wekî din çi bûye? Wekî din dest danîne ser 25 kîlogram TNT, 11 perçeyên bêdengkirina çekan û kincên eskerî jî ku yên eskerî Tirk bûn jî ew jî di kampa Holê de hatine dîtin. Yanî taximek cil û bergên serbazî yên artêşa Tirkiyê di kampa Hol de hatine dîtin. Wekî din hejmareke kêr û alavên îşkencekirinê ku ji bo îşkencekirina girtiyan DAIŞ'iyan bi kar dianîn li dijî xelkê ku di kampê de bûn, di wên di wan operasyonê de ew jî hatine girtin. Çi wekî din mobayl, telefonên destan, cîhazên pêwendiyan ji bo ku ew DAIŞ'iyên di kampa Holê de dimînin li gel derve bikin bikevin pêwendiyê. Gelek caran hewldanên bi vî awahî jî hebûn. Hinek kes ji derve çûbûne nava kampê xwestibûn girtiyên DAIŞ'ê ji kampê birevînin li derve hatibû organîzekirin lê bi ser neketibûn ew hewldanên wan. Kampa Hol her demê em behsa Kampa Hol dikin ji we re. Kampa Hol vê ji we re bêjim. Xetertirîn, metirsîdartirîn kamp e li cîhanê. Li ku derê de ev Kampa Hol? 45 kîlometran li rojhilatê bajarê Hesekê ye. Tê de 55,194 kes ji malbatên çekdarên DAIŞ'ê li kampa Holê dimînin. Hejmara kesên Iraqî 28,438 kes in. Hejmara girtiyên Sûrî yên DAIŞ'î 18,859 Sûrî ne. Hejmara girtiyên biyanî ku li wê kampê ne, hejmara wan çiqas e? 7,879 kes in. Ji 47 ji 57 welat in. Yani li vê derê li şûna pênc çar hatiye nivîsandin. Ji 57 welatan girtî di nava kampa Holê de hene. Her demê Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk HSD, MSD, Meclisa Sûriya Demokratîk daxwazê ji welatên wan kesên ku welatiyên wan di kampa Holê de girtî ne, daxwazê ji wan dikin ku girtiyên xwe bibin lê heta niha kesek xwedî li wan girtiyên xwe yên DAIŞ'î ku li kampa Holê ne dernakeve.